Vê rojê çarê Nîsanê serî de Rêber Apo pîrozî dikin, li dayika Uvês pîrozî dikin û li hevalê ku li çapera de ber xwe didin hevalê Seyîd pîroz dikin û li vê rojê de em pir kêfxweş in ku roja Rêbertî dayik bûye û hemî heval hevdu kom bûne û me vê rojê pîroz dikin serî de û senîk de em kêfxweş in pir ku ev rojeke û senîk de em tî de û senîk de moral pîroz dikin û herî dawî dîsa de vê rojê Rêbertî û hevalê şehîd pîroz dikin. Toldan Tîrej wek wateya vê rojê roja dayikbûna Rêbertî em li giştî gela pîroz dikin. Em serî de Rêbertî pîroz dikin, hemî hevala pîrozî dikin û em dibêjin ev roj rastî destpêka wê hemî wê ev ê rojê roja azadiyê ye. Yanî bi vê rojê azadiyê dest pê kir. Yanî Rêbertî hat dinyayê û û gotina azadiyê hat pîngava azadiyê avît. Ji bo ku em ji bo zimanê xwe ji bo gelê bindest Tekoşîn da destpêkirin, şoreş da avakirin û rastî em çi bêjin ji bona vê rojê kêm e. Ji ber ku rastî di vê rojê de ken kete ser rûyê me de. Êdî me serê xwe bilind kir me got êdî ji bindestiyê re bes e. Me dest bi pîngava şoreşê kir û me got Me dest azadiyê kin. Yanî Rêbertî ev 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 peyv got û êdî heya heya niha jî em li ser wê esasê dimeşîn jî.